Ya cil û bergên dayikan. Ez yek jê bi taybet ev du salê Newrozên borî ez cila bawer bikin îsal bi xwe belkî hazirkirina me ji bo Newrozê hînekî zehmetiyê xwe hebûn. Êşa gok me tê derbas kirine hesan bû. Lê em pêwîst dibînin ku bi cil û bergê xwe kurdî Min bi xwe cil û bergê dayikekê anî temenê wî cilî zêdî 50 salî ye û ez haziriyê xwe dikim ji bo ez wî cilê li xwe kim lê eynî cilê ku niha daketî qadan û sîstema ana ku keçê me wê çawa li xwe kin. Lê bi çi rengî bijî wê kurdê me pê miletê me yê Rojava wê vê rojê pîroz bikin wê vê rojê jî biparêzin. Yanî ev rojaya wê li hemî dayika zehmet be. Li kesayetina wê zor be. Lê em ban dikin ji bo vê rojê wê ev rojaya jî welew ne bi şahiyê jî be, bi sekinekê bi jî wek cejna heştê adarê weke jin çawa pîroz dikir bi çi rengî bijî bi vêxistina şemekê bijî wê pîroz bibe. Lê ema bi cil û bergê xwe yî ê filklorî bi şohiyekê be, bi deqekê be, bi hûçkê wê dayikê bijî û daketina qadan jî de be em ê pîroz bikin.